Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser lêdwana Xelosiyakar Wezîrê Barevaniya Tirkiye ku dibêje sibe Yekşemê dewriyên hevbeş yên Amerîkî û Tirkiyê wê dest pê bikin hat rê Skype birêz Elî Temî endamê nûneratiya ENKSê li Kobanê li gel min e birêz Elî Dembaş. Ev lêdwana Xelosî Akar ku behsa wê çendê dike sibe diyar dike rêkevtê dewriyên hevbeş yên li ser erdê bejayî wê dest pê bikin çunke beriya niha beriya demekê çend rojan Geştên geştên azmanî encam dan û çavdêrî ji deverê re. Dema we baş bê nizam dengê min tê we? Belê kerem ka. Silav ji te û temaşevanê te re. Gelek spas birêz kerem ka. Spas. Ê min ez dinêrim ev dewrîna mimkun e li ser li hev kiribin. Dewrî derkevin wekî berê min ji Kanada Arkê re gelek car gotiye. Wekî nuqat muraqaba li Idlibê çêdibin wê li Şerqî Firat jî çêbibine. Lê min ev nêrim ev tişta bi ser nakeve. Ji ber çi bi ser nakeve? Ana du nuqat cewherî hene li ser li hev nekirine û heta niha li ser yanî heya ser heya niha li ser vê meselê li hev nekirine. Yek Wekî bên umuq mintiqa al-amina û ê di diya men seyudîr hezihi al-mintiqa. Umuq mintiqa al-amina kuraniya wê herêmê no mumkin e heta 10 kîlometr heta 5 kîlometr 15 mumkin e li hev bikin ku bidin bisîn bes kî wê îdara wê herêmê bike. Baş e birêz Elî, birêz Elî berî ku ev rêkeftinên tu behs dikî rêkeftinên herî sereke li navbera Amerîka û Tirkiye de Çawa wê dewriyên hevbeş dest pê bikin eger ku hêjtan rêkeftina dawî negihiştinê de? Dewrî bi ser nakevin ku va her nuqtana ser li hev nekin ê min ke nêrînê min e şexsî li hev nakin û ev dewrîna mesela ku rûtînê wekî Mûmicê û vana bi ser nakevin. Ji ber çi? Ji ber xîtabê tirkan wadih e çi dixwazin. No ev herêma divê PYD jê derkeve, ew ê kesê xwe yê muselehînê xwe jê derkevin. Tirkan wanî dixwazin û Amerîkanan jî vê tiştî ez bêm pêk nayînin ji wan re. Xwe yê min wê xîlaf berdewam bike di nêrînê min de. Tiştê hanî Amerîkan dixwazin tecriba Munbicê dubara bikin. Ne wela me sîlah el seqîl me derxistiye şerqî Ferêt, me 10 kîlometr dûrî sînor xistiye û me meclisekî eskerî wekî Mûmicê çêbûyî me çêkiriye û îdara vê herêmê bike û eva ya jî xîtabê gor xîtaba tirkan hûn dibînin û vê meselê qebûl nakin. Fehîm min ez bêjim ev tiştê dewriyat û bi ser nakevin. Baş e eger baş e eger dewriyat bi ser nakevin. Ji aliyekî hîna gotûbêjî ango gelek maye ta ku Amerîka û Tirkiye derbarê kiyê bi rê ve bê û emqê wê wê çend bê negihiştina rêkeftinê. Ev gefên Tirkiyê yên dawî bi taybetî Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dibêje di dawiya vê mehê de destnîşan dike ew jî dibêje navçeya Aramê were avakirin tu çawa dixwêne di destpêkê de? Ê min ez dibêjim zû zû Tirkan gamer nakin. Ji ino dixwazin belkî nîye xwe hene belkî ew bikin bes zû zû xwe mer nakin êrişa ew ê bikin êrişê Şerqî Ferîd bikin wekî ku li Cerablusê û li Babê wekî Efrînê çêbûyî zû zû nakin lê bi nefs wext texelê jî jê nakin. Ê lê min ez dibêjim tala me Amerîkî li wê derê hene Tirkan zû zû xwe mer nakin. Û ev îtîfaqa. Baş e madem muxamera nake Tirk, madem ev gefê Erdogan ji çi ne dibêje eger di dema du heftiyê din de destnîşan dike. Eger cendirmeyên Tirk yan ku artêşa Tirkiye navçeya Rojhilatê Çemê Firatê kontrol neke, Tirkiye wê dosyeya navçeya aram bi zebr ango bi rêya hêz wê yekalî bike. Ev jî gotiye. Gotiye û ew resail in. Hûn zanin dewlet resail ji hev re dişînin. Amerîkî û Qesedê du rojan berê dewrî xwe derketin li serî kanê û Amerîkanan elemê xwe bi ser ewê de rakiribû, bi ser erebê xwe de rakiribû. Xwe vaya rîsaleke no cêşê me hêza me di wê derê de ye. Xwe bi telî yanî razî nabin kes derbasî wir bê. Ê min ez bêjim wede tev li hev e. Ne yanî Tirkan rast e êriş ew tehdîdatê xwe dikin û Amerîkî jî li wê derê resaîlê xwe dişînin elemê xwe radikin. Xeyê min ez dibêjim îtîfaqî li hev nekirine ev dewriyat bi ser nakevin. Meselê dewriyatên wekî Momicê bikin bi ser nakevin. Û were hûn dibînin gelekî qiyadetê PYD'ê jî dibêjin nû Tirkan wê derbas nebine. Evaya jî mueşerekî eno Amerîkan damara dana wan eno wê kesek cêşê Tirkiyê derbasê nebe. Birêz Elî dema ku berî Tirkiyeyê derbe êrişê Efrînê jî bike, ev lêdwana ku Salih Muslim de ye te behs kir ku yek cendirmeyên Tirkî derbasê rojhilatê Çemê Firatê nebe. Heman lêdwan lêdwanên berpirsên PYD bûn derbarê Efrînê de jî û tu dibînî niha rewşa Efrînê bi çi rengî ye? Rewşa Efrînê muxtelif e Şerqî Ferîd. Rewşa Efrînê Amerîkanan yanî îhtîmalek dadanî wê Rûsan û Nîzam êrişî ew ê bikin, êrişî Efrînê bikin. Febitelê Amerîkanan ketine hemberî du xiyaran, ya wê Efrîn teslîme rejîmê û Rûsya be ya wê teslîme Tirkan be. Febitelê fedil kirin Tirkan ji ber helîfekî xwe yê stratejî ne. Ê min ez bêm Şerqî Ferat Tirkan ji daxwaziyê xwe namînin. Wê dayîmen bixwazin bêjin em kê hicûm kin û em kê derbas bin û em kê wê va tiştê xwe dayîmen bêjin. Lê febetelê Amerîkî jî li wê derê ne wê gelek car jî bixwazin tecenû bikin bi Amerîka re tesadum bibin li Şerqî Ferîd û ev îtîfaqiya careke din dubare dikim ev îtîfaqiya hane ku dibê dewriyat muşterek e û dibê me li hev kiriye û ev wekî min ji we re gotî eno li ser li hev nekirine her nuqteyê hesas li ser li hev nekirine. Baş e em kurd dikarin bêjin ku Tirkiye yek pêngavê nayê pêş heta ku Amerîka razîbûnê li ser nede û ev gefên ku berpirsên Tirkiye ji serokê Tirkiye bigire û were xwarê hemû bêwate ne. Evana resaîl in, wekî dikanî bê noek ji dextê ye, tirkan ji metalibê xwe texelê nakin. Yanî were temaşevanê te zanibe. Te texelê nakin lê bi nefs wext jî ramir nakin. Eno şerqî Ferat Emrîkî tê dane. Emrîkîyan heya niha werqasa mesref û werqasa 1000 dolar lê serf kiriye û heta niha mecalisan çêdike û heta niha îşrafê li ser her tiştî dike. Fe tirkan jî vê hesabî zû zû ramir nakin. Yanî dikanî bêjî were gelekî mute. Weda gelekî ne li hev e. Tu nizanî yanî kes nizanî weda bi ku de lê bes ê min ez bê îtîfaqiya wan narê ser e. Baş e. Şirovekar dibêjin heta ku Amerîka bixwaze yan ku bikaribe Tirkiye ji Rûsya dûr bike ku stratejiyeta Amerîka ev e. Wê siyaseteke nerm li hember Tirkiye bimeşîne û bi taybetî derbarê Rojhilatê Çemê Feratê. Di vir de Amerîkî em bêjin Ji bo ku Tirka ji Rûsya dûr bike, tenazuleke mezin nake ji siyaseta xwe da ku Tirkiye bikişîne alê xwe, aliyê xwe û di vir de xwe yê deverê, xelkê deverê ku bêhtir ew a Kurd in wê zerermend bin. Amerîkanan hacet nake Tirkan bikişîne wela ew bike, belkî resailan dine hev. Amerîkan û Tirkan helîfekî stratejî ne, 60 70 sal Dina neqebê wan de di hilfekî de ne, neqebê wan de gelek peyman hene, gelek niqatê stratejî li hev hene, gelek were 3000 kes eskerê Emrîkî heta niha di Încirlik de yanî meseleyê wan ne mesela kin wela bi şerq û ferêta girêdayê wela meselak stratejî û meselak dirêj dirêj û pehn e. Ê min ez dibêjim Tirkan wê careke din dubare Tirkan wê bixwazin dayê min bixwazin derbas bin qebûl nakin yanî ew tiştê Dixwazin yanî ew dibêjin Emerîkî dixwazin emir weqekî li şerqê Ferêt çêkin. Tirkan razî nabe vê meselê. Wê tecenub bikin. Wekî wedî Tirkan û Rûsan li Idlibê tecenub kir bi hev re tesadum bibin û heta heta niha Rûs hîraseta niqatê Tirkan dikin. Ê min ez carek tiştekî din dixwazim bêjim ino Emerîka jî ne cadin ha Emerîkî jî ne cadin ino helekê bibînin li şerqê Ferêt ku wextê cad bin Wê bixwazin bedîlekî çêkin li şerqê Ferêt, ew mexafê hane Tirkan dibêjin mexaf rakin. Yanî ew mexafê wan ino vana bi PKK re girêdane. Fe bi tevî bira îdarak çê bibe kesek dûrî PKK bê. Mumkin e wê çaxê Tirkan jî razî bin. Emerîkî jî ne cadin. Emerîkî daîmen dixwazin sîra û nuqte sîra û tewettur di mentiqê de qaîm bê. Ji ber ku kanibe yanî kanibe tiştekî ji hes tiştekî pir mezin ji Tirkan hesil bike. Di vir de di vir de pirsiyara herî serekan bêjin. Ji van tevayan pêşhatên ku me behs bikir ku bi eger û bi ne eger eger çê bin û eger Amerîka glopa kest pêxê yan ne Kurd Tevaya aliyan ENKS, PYD, hemû aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê heta çi radeyekê ji van pêşhateyan agadar in yan jî bi tenê bi ser we têne ferzkirin û sepandin? Di nêrînê min de zerfekî tarîxî tê de derbas dibe PYD. Ev tarîx rehmê li wan nake ji ber ew îro melef di dest wan de ye. Ew jî kanin musaheme bikin no bira êrişê Tirkan çêne ew kanin musaheme bikin bes naxwazin wekî Efrînê ku bixwazin kanin tecennu bikin mentiqe tesadumek çêbibe wekî kanin pêşmergeyê roj muşareke bikin di îdarê de û eskerê xwe 15 20 kîlometr derxin dûrî hudûdî wan xin. Agahdar in ji van pêşhateyê na? Pirsa min, ene kese PYD hemû ew agahdar in ji van pêşhate û pêşveçûnên ser erdê derbarî Rojhelatê Çemê Firatê yan na? Ene kesê ene kesê wê cahiz be ku wextê tiştekî wanê îtîfaqek îdarî, siyasî, eskerî çê bibe wê ene kese cahiz e. Bes ê min tiştê manê temaşevanê te di sûret de min peyda nake û nake yanî ez tekîd dikim nake. Ji ber çi nake? Ev stratejîya PYD stratejîyek muşareke tê tune. Stratejî te no her kes Gelek dibêjin meselen enekese belkî mewqifê xwe nêzîkî mewqifê tirkan e vayê hecec dikin. Ma gelek ehzab partî li hundir hene ma ew jî wekî enekesê difikirin meselen. Ev stratejiyek li cem PYD'ê heye, stratejiyek dirêj e, stratejiyek kesî qebûl nake, stratejiyek heta niha werqasa însan kes girtiye. Evana qebûl nakin. Yanî wela mumkin e li ser îlamê dibêjin bira herin ewê xwe vekin. Bila her mektebê xwe vekin. Evaya rê dinê meselen qanalke kurdî digirin. Evaya jî rîsaleke no wellahî qirar ne destê kî de ye û Rojava ne yek îdare dike gelek etraf hene îdare dikin. Başe bi nerîna te sînaryoya herî nêzîk ji Rojhelatê Çemê Feratê re çi core sînaryoyek e û kurd di wê sînaryoyê de ango bizane çend sînaryo ne wê sûdmend bin yan jî zerermend? Ez kurtî bêjim, Kurd li hev nakin, ENKS û PYD li hev nakin. Ew ya mehsûm e bira manî kes pê xedع nabe û bê wela dawa wahid îtîsaf li Kurd dikine. Ê didiyan îtîfaqiya Tirkan û Amerîkan li narê sêr e. Wekî min bêje Amerîkî dixwazin bikin narê sêr e. Amerîkî gelek car di tirohatê xwe de ne cadin. Narê sêr ê sisiyan divê em Kurd Kurdê Sûrî bifikirin bi eswa el îhtîmalat û ez bênim ji demê pêş re wê gelekî li pêş çavê me ew bibe yanî bê xuyakirin. Baş e birêz Elî di vir de eger Amerîka naxwaze rewşê çareser bike PYD û ENKS lev nakin û Tirkiye roj de li ser gefên xwe. Û rêkeftina Tirkî-Amerîkî nagihê serî û bi ser nakeve. Madam mijara avakirina navçeya aram ji bo çi hatiye behskirin yan jî bi tenê ji bo mijûlkirina xelkê ye û raya giştî? Ew mijûlkirina ku dixwazin Amerîkan dixwazin Tirkan tedlîl bikin wekî bo mijê vê meseleyê de bikin. Êm ez dibêjim ku Amerîkanan cahiz bin ti carî mubadera Fransiyê û Brîtanî û nizam Almanî kîm çênakin. Hacetî liqaata nake, hacetî cewlat liqaat çêke û ene kesê biwesîne Swêser û ene kesê biwesîne Fransa wela em li hev bin hacetî vî gişkî nake ku em rêkî bixwazin kanê wekî li Rimêlanê herduyan biwesîne û kê li hev bikine. 24 saete wê li hev bikin wextî ku Pêşmergeyê Kurdistanê, Pêşmergeyê Roj û Pêşmergeyê Kurdistanê hûnê hatine Kobanê ene kese û peyede rûçkandin dan li Hewlêrê xîlalî saetekê de bi wan weqekirin dan û wanî hatin û li kesî nenêrîn. Emrîkî naxwazin yanî bira gelek kes ew nebe xedع nebe bi mewqifê Emrîkîyan. Emrîkî naxwazin daîmen vê vê nuqteyê dixwazin nuqtê tewetur bimîne qaîm be di herêma Şerqî Xerîte ji ber çi? Ji ber dixwaze daîmen rûdûx bike bixwaze wereq dat li ser tirkan bê ji wan re rûdûx bike heta ka binê ew çi dixwazin yanî Baş e ev pêngava şandina pêngava şandina welatên Yekîtiya Ewropa ango welatên cîhanê ji hêzên xwe re bo Rojavayê Kurdistanê ku bi taybetî welatê Denîmark razî bûye ku hêzên xwe bişîne Rojavayê Kurdistanê mil bi milê hêzên Amerîkî navçeyê biparêzê çawa dixwêne û heta çi radekê ew ê bikaribin rêgiriyê li destdirêjiyan bikin dema ku navçe aram were eger were avakirin. Gelekî gelekî wê bixwazin Amerîkî gelekî dixwazin mesela Fransiyan, Brîtaniyan, Almaniyan terh kirin û werin di ew ê kin di şertê ferîd kin ji ber çi ji ber belkî tecemû bikin mewqifê Êranê ew zanî Êran û Tirkan razî nabin û emir waqekî di şertê ferîd de çêkin. Lê ê min ez dibêjim wê win werin lê ne mana xwe sîra diqedê û sîra ew dibe. Yanî sîra wê wê nemîne ye. Sîra wê qaîm bê talima Amerîkî meşrûekî siyasî qedim nakin li şerqî Ferot wê va wê va ewa bimîne yanî va sîraa û va tehdîdana wê bimînin. Kesek ne cade yanî em bêjin mesela ji tirkan tirkan ew jî ne cade in mesela meşrûekî Şerqî Ferat wekî Efrînê mesela meşrûekî nû çêkin meşrûekî îdarî çêbikin ew jî ne cade in yanî Emrîkî ew jî ne cade in yanî her kes li mesalehê xwe dixwazin tewetur here mesalehê xwe digirin. Gelek spas ji wê birêz Elî Temê endamê Nûneratiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Kobanê gelek spas ku digel min bûyî.